Guhdarên Hêvî FM silav û rêz û dema we xweş bê di xelekeke nû de ji koşeya êtîkêt. Û mijara me ya vê xelekê gelo çûna bazarê yan jî sûk şêweya wê ya rêzgirtî çawa ye? Guhdarên hêja kêliyên herî xweş yên ku mirov derbas dike di jiyana xwe de dema ku mirov bi malbata xwe re bê. Di her ciyî de û li her deverê, çi çûna seyrangeha bê, çi çûna sûkê bê, her wekî din. Lê gerek e timî mirov bizanê bê çi mafî wî ye û di heman demê de çi jê tê xwestin. Guhdarên hêja çûna bazar ew jî yek ji kiryara ye ku şêweyên wê yên rêzgirtî hene û baş e ku hayê mirov ji wan hebe. Tişta pêşî dema ku tu biçî baş e ku cil û bergê te mûrîh bin da ku tu bi rehetî bikaribî wan biguhorî dema ku tu bixwazî tiştkî biceribînî û di heman demê de Hayê te ji hindamê te hebe ku bi rengekî baş bê, bê ku ti kes li te binêrê bi nerînek neynî. Guhdarên hêja gerek e mirov bi şêweyekî rêzgirtî derbasî dikanê bibê û daxwaza alîkariyê ji bazirgan bikî da ku alîkariya te bikê ku tu daxwaza xwe pêk bînî. Û her wiha guhdarên hêja Dema ku tu bixwazî hin tişt biceribînî, gerek e hayê te jê hebe ku tu gelka bi xwe re derbas nekî di cihê xwekirina cil û berga de. Û piştî ku tu bi dawî bî, baş e ku ew cilê te li xwe ceribandî, tu vegerînî cihê wan bi awakî baş, bê ku tu wan bavêjî erdê û tu wan belav bikî. Guhdarên hêja, Nabe ku tu li ser mobayla xwe biaxivî bi dengekî bilind û tu di bazarê de birêve biçî û derbasî dikanê nebe berî ku tu telefona xwe bi dawî bikî. Dema ku tu biçî bazarê yan jî sûkê û zarokê te bi te re bin, gerek e hayê te ji wan hebe ku baz nedin û qîra nedin di sûkê de û her wiha Ne baş e ku mirov gelkî bazarê di nerxê de bike bi bazirgan re û bi dengekî gelkî bilind. Belê guhdarên me yên hêja û di dawiyê de gerek e mirov di demên munasib de biçê sûkê, ne di demijmêrin dawî de ji karê bazirgan e. Guhdarên hêja û bi vê xalê em gihan dawiya xeleka xwe ta xelekeke dî ji koşeya îtîkêt hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.